Ez dejna Eyda Haciya li miletê Kurd sax pîroz dikim û li malbatê şehîda hemiya zarokê wa li hevjînê wa bi rastî eydê me tên em eydê xwe li ser goristanê şehîda dikin ji ber bûwe cihê me bûwe bi hezarê şehîda. Ez xwîna va şehîda li miletê Kurd sax pîroz dikim û Xwedê Teala sebrê ji ehlê wa re çêkê hevjînê wa û zarokê wa xwe û birayê wa. Xwe dikim yeqîn nakim bibin sibe em bên borestana şehîda em li kêleka zarokên xwe rûnên. Yanî bi rastî êşi gelkî giran e. Em berê xwe didin bi rastî bêhna me jî derdikeve û em difetisin jî. Ji ber çilo bêjim yanî ana va em li cem in bêhna me derdikeve em dirin malê dewsa wî em nikarin yanî jiyan gelkî giran e em dikişînin û em heziriyê xwe ser mezel û eydê dikin û me eydê jî yanî eyda qurbanê em li hemû malbatê şehîda pîroz dikin. Serî de cejna we pîroz dikin. Cejna şehîdê xwe giştî pîroz dikin. Ji xwe wek di cejna de em ziyaretê hem şehîdê xwe dikin hem gorê xwe yê medenî. Em ziyaretê kesê ke ji nav me bar kirî. Ji bo wê jî em tên cejna we pîroz dikin. Ji xwe em bi hêvî ne ev cejnê ki bên pêşiya me cejnê tim aştî û selam û xweşî û keda wanayî ke me semera xwe xistibû erdê. Înşeallah ji vir û ha de em ê ew fêkiyê ki me danîbû em ê jê bixwin. Hêvîdar im em demê bê hem xweştir hem baştir hem ser hemê dinya û alemê de bi kêf û xweşî derbas bin. Ji xwe wek îro roja qurbanê eyda salê em li hemê malbatê şehîda em pîroz dikin. Em ji malbatê xwe re dibêjin bera serê we sax be. Înşallah xwîna şehîdê me jî wilo nare. Heya em ser nigê xwe bin. Wê şehîdê me di dilê me de bin, di çavê me de bin û em ê bidin du xeta wan.